Dinyayê heye. Bê ev miletê diyê dinyayê xwedî çi heq in? Eynî ne zêde ne kêm bi qasî wa Kurd jî heqê wî mafî ne. Miletê dinyayê zimanê wa serbest a, zimanê wa resmî ye, fermî ye, tê qebûlkirin, tê naskirin. Bila ê Kurda jî werê qebûlkirin, werê naskirin. Zimanê vayê dinê di mektebê wan de, di daîrê wan ê resmî de tê perwerdekirin, tê eğîtîmkirin bi zimanê wan. Heqe ku ji Kurda re jî Kurd jî bi zimanê xwe zarokê xwe perwerde bikin û pê xeber bidin û zimanê Kurdî jî bila bê zimanê nivîskî û zimanê xeberdanê û zimanê xwendinê. Kesê miletê dinyayê her kesekî li ser axa xwe dewletek ava kiriya. Heger ku ew ava bikin bila li ser navê Kurda jî Kurdistan herêma ku Kurd lê jiyanê dikin bila Kurdistan hebe. Ha İslamê de bi navê Türkistanê û Erebistan û Afganistan û nizam çi û nizam çi tamam dewlet Yani em ê veqetênin nîne. Bila nebe. Tune ya. Hemû dewleta İslamê ha dewlet dewleta İslamê ya. Lê herêma ku Kurd lê ne em ê ji wê herêmê re bêjin Kurdistan. Tu maniek nîne di vir de. Yani İslam vî tiştî red nake. Herêma ku Tirk lê bin bila Türkistan bê. Herêma ku Ereb lê bin bila navê wê herêmê Erebistan bê. Herêma ku Laz lê bin bila Lazistan bê. Herêma ku Bulgar lê bin bila navê Bulgaristan bê. Çima ji vana pirsgirêk dernakeve? Lê ku herêma ku Kurd lê ne em navê bêxine Kurdistan. Çima dibê pirsgirêk ji xelkê re ecêb tê? Ha bila dewlet İslamî bê. Wekî ku her kesê ji xwe re dewletek ava kiriya ê çima bila herêma ku Kurd lê jiyanê dikin ew jî dewleteke waye musteqil tune bê çima yanî bila nebê bila hebe. Lê belê em vê Dibêjin bila dewlet ya Tirka jî bê, ya Ereba jî bê, ya Kurda jî bê, ya kê bê bila bibê. Bila hukmê Allah Teala dûr de bê hakim. Bila İslam dînê Allah Teala li wê derê hakimê ne qanûnê beşerî rabê ser serê wî miletî bila bibin hakim. Em vê dixwazin û ji xwe gere daxwaz jî divê ku ev daxwaza me jî divê ku ev bê. Yani İslamê Heq û mafê hemû kesî daye wan. Îro Kurd ji hinek heqê xwe hatibine heqine wa hatibine xesibkirin ji wa re nehatibê dayîn, ev ya ne sûncê Îslamê ye. Sûncê van sîstemê beşerî ye ku 100 sal e û şûnda û zêdetir sûncê wan sîstema ye. Ez ê vê gavê pirsî bana jî sûncê Îslamê ye eceba Çünkü îro mesela Kurdistanî ne hinek hene mesela vêga partiya PKK de dibêjine îro mesela hemû dewlet işte heqê xwe standine tek Kurdistan standiye çima çünkü em Müslüman bûn çünkü İslam yani sel İslamê mesela em Kurd mesela heqê xwe nestandine rast ev ev tişkî rast e yani acaba sel İslamê em Kurdistanê nestandiye? Veya ku îro halê hazir Kurd di dinyayê de mezlûm in. Bi nisbet bal van miletê dinê ê Ereb û Tirk û Îngilîz û Fransız û Faris û filan bi hesab wana mezlûm in û gelek hiqûqê wan hatine xesibkirin û hatine îhlalkirin nedane wan, ti sûcê eleqa Îslamê di vir de ti sûcê Îslamê nîne. Eva ku nebûne îdî xwedî dewlet weke Tirk û Ereba filan qet ji xwe qet we qetiyen ne sûcê Îslamê ye. Ev ya 100 sal berê piştî şerê cîhanê ê yekemîn û duyemîn Ku li Lozanê ev kafir dewletê Ewropî lev kom bûn û li Lozanê ser xerîtê li ser masê bi qelem û cetvelê hudûd, sînor û çizgî çêkirin ku aha bila ev ji va re bê, ev ji filan kes re bê, ev ji filan kes re bê. Ereb kirine nizam çend parça dane Tirka û dane filan kes. Ha li wê derê wan kafira, wan Ewropiya Generalê Brîtanî ê Îngiltere û yê Fransî Sky Pipo ye, Sky Pipo yek ji wan navê du general. Sky Pipo. Sky Pipo. Ha avana Kurd nekirine xwedî dewlet. Ji xwe dewlet neda Kurda, nedane Kurda û bi qestî jî dewlet kirine çar, yani Kurd li çar dewleta payê kirin, kirine çar parça. Nîvî bi ser Iraqê vedan, nîvî bi ser Sûrî vedan, nîvî bi ser Îranê vedan, nîvî bi ser Tirkî vedan. Ya bila Kurd hemû yan bi Tirkî ve girêda bane, yan bi Iraqê ve, yan bi Sûrî ve. Çima wilo nekirin? Ev jî siyaseteke wan kafira bû. Sûnc, sûncê wan dewletê Ewropiya ê Lozanê ya. Ê van dewletê Ewropiya. Deyîdî miletê me li van dewleta dimêzênin xwe bi Mislimanetî. Dine nîşandan dibê qey va êdî îslamê dewlet nedayê ma. Ya û heger got wî çaxa Lozanê sed sal berê got alimê îslamê ji va her çar dewleta leb kom û bana li Mekkê û Medînê em wilo mînakeke em ê bidin li Mekkê û Medînê kom û bana got bana ka em ê li gorî Quran û sunnetê em ê kontrol bikin bê me heqê got Kurd jî bibine xwedî dewlet. Heye an nîne. Em ê dewletê dine Tirka, dine Ereba, dine Farisa bila hemû kes li ser navê xwe dewletekê çêbike. Wela gelî Kurda li qusurê nemêzênin, em li Quran û Hedîsê û Sunnetê dimêzênin, namêzênin cewazê nadê, ruxsetê nadê ku dewleteke we bi ser navê Kurdistaniyê hebe. Ê we bila hûn çar parçe bin, va dewleta belawela bin bin destê wana de bin. Êdî hin Ku wa alima qerareke wilo dabana, ji xwe dîsa ne sûcê îslamê ye, dîsa nezaniya wa ye, lewra îslam zulmê li ti kesî nake. Şayet wilo kirima bila dîsa îro hinek cahil derketane wela sûcê îslamê ye. Ê yaw vaya Ewropa kafira sed sal berê li Lozanê, li nizam li Kûdê lev kom bûn. Dewlet dane hemû kesî nedana Kurda. Hûn behsa vana nakin. Hûn ê rabin rûnin van serokê va dewletê Rojhilata Navîn got piçekî xwe misilmantî dine nîşandan îdî hûn ê kina stûyê Îslamê de. Hûn bi Ewropa nikarin. Hûn naxwazin navbera xwe û Ewropa xira bikin. Hûn radibin rûdinin hûn şerê Îslamê dikin. Derdê vana bi rastiya meselê tu kûr mêzênî ji bo ku zehfê wa ji Îslamê aciz in. Îdî fikrê wa bo layîqliq û demokrasî û komûnîstî û sosyalîstî bûne ateîstî. Îdî wê çawa Îslamê lekedar bikin, wê çilo nefreta xwe ya ji Îslamê bidin nîşandan? Ha wela dewleta hemû kesî heye çima ya me Kurda nîne? Ya me qey Îslamê ayetekê û hedîsekê gotiya bila dewleta Tirka û Ereba û Farisa hebe ya Îngilîz û Fransiza hebe lê bila dewleta Kurda nebe. Bila hemû kes zimanê wa serbest bê lê bila zimanê Kurda bila qedexe bê û yasax bê. Ma Îslamê wilo gotiya. Îslam dibêje Sûretê Rûm ayeta 22 Bismillahirrahmanirrahim dibê we min ayatihi xelqus semawati wel arzî we îxtilafu elsinetikum we elwanikum. Ji ayet û nîşanên Allah Teala ne, xulqiyeta erd û asîmana, çêkirina erd û asîmana ayetê Allah Teala ne, we îxtilafu elsinetikum we elwanikum newekhevbûna zimanê we û rengê we ku reng û zimanê we ji hev cuda cuda ye, ev jî ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Allah Teala dibê her zimanek ayetê min e. Li vî ayetê xwedî derkevin ê van dewleta ew zimanê we tune kiribê, nehiştibê hûn pê telîm û perwerde û eğîtîmê bibînin, qedexe kiribê, navê gundê we û bajarê we, welatê we, deşt û zozanê we, navê we qulban bê ji kurdîtî kiribê bi erebî yan kiribê bi tirkî. Ma sûncê îslamê di vir de çi ye? Sûnc sûncê van dewleta ye û van dewleta ne dewletê îslamî ne kî. Ev dewletê ku hûn dibêjin Tirkî, Sûrî, Iraqê, Ev Îranê ev ne dewletê Îslamê ne kî? Eva ne dewletê layîqlik û demokrasiyê ne. Hûn ji wan re dibêjin dewletê Îslamê. Îslam va bi Îslamîtî qebûl nake Quran va. Lewra dewlet kengî dibe dewleta Îslamê? Heger ku yönetima wê, qanûna wê, destûra wê, anayasa wê, Quran û sunnet bê, ha ew hingî dewleta Îslamê ye. Ha miletê wê piçekî Misliman e ferd nin û serokê wê jî goyê xwe misliman dihesibênê lê heta ku ew dewlet yönetima wê ne Quran bê jê nayê gotin dewleta Îslamî. Heta di wan dewleta de gotibêjî tu dewleta şerîetî tu dewleta Îslamî li gorî qanûna wê dewletê tu sûcdar dibî. Dewlet bi xwe dibêje di anayasa xwe de dibê ez layîqliq û demokrat im. Dibê ez ne Îslam im yanî ez ji xwe Îslam rakiriye. Ew xwe Îslam hesêb nake tu wê Îslam qebûl dikî. Nêta va însana demekî dixwazin Îslamê neqenc bikin yanî dixwazine yek herê kûr mêzênê ev nake nefreta va nake qarşê Îslamê bewlo mesela hep dibêjin mesela Ereb wilo wilo kirine ma Muslimantî ev ev nake ya hani mesela işte ma ew nabînin mesela însanê mesela Iraqê wilo wilo kirine qarşê me Kurda ma Muslimantî ev nake ya aslında dixwazine bavêjine Îslamê yanî nefreta va însana qarşê Îslamê hep wilo dibêjin ma Muslimantî ev nake ya Xoca wilo wilo gotiye, ma muslimatî ev nake. Esa weke tu gotinî, eleqa Îslamê bi vê çi ye? Îslam qarşî ve hep dibêjine, ma muslimantî ev nake. Naxwazin bêjin ma Îslam wilo ye, vêca çimkî dîqat dikin dibêjin ma muslimantî ev nake. Aslan sadirmişî Îslamê dikin. Weke tu got nefreta va însana de kûr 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 wextek mêzenê nefreta va însana qarşî dînê Îslam e. Vêga sualek heye ez dixwazim bipirsim. Lê ka ez bêjî bêjim İnşallah tamam. Sebebê wê çima Bû ku bibe Îslam. Lewra sebebekî wê heme sûnc hemû nê waye. Ji bo ku serokê va dewleta ê mesela min bê Tirkî, Iraq û Sûrî, Îran ji bo ku xwe bi îslamî dine nîşandan û car carna dirajine Quranê. Quranê jî dixwînin û dirajine Quranê. Quranê destê wan de dibînin dibê qey eva bi rastî jî bi Quranê ve girêdayî ne a li ser şopa Quranê ne. Ev Quran wa sewq dike dibê herin zulmê li Kurda bikin û heq û mafê wana xesp bikin û heqê wan nedine wa. Ew li fêm dikin. Ya ma serekê va dewleta Biya Quranê kinin na, erê Quranê destê wa de ya. Lê yonetma wa layıqlık û demokrasiya û zulma ku li Kurda kirina ma ne bi sîlahê van dewletê Ewropiyê, NATOyê, Amerîka û İsraîl bi sîlahê vana hatin û kuştin. Tamam ez ê bêjim wî serokê wê dewletê destê wî de tamam car carna Quran xuya dike. Lê ma bi kîjan sîlaha tê te dikujê? Mesela axleb Kurdê me behsa şerê qetlîama Helebça Dikin ya ma bi kîjan sîlahê bi kîmyasalê kê tu kuştî? Em kuştin em Kurd ma kîmyasalê wê dewletê tune bûn. Kîmyasalê ku Amerîka danê da ji xwe re di şixulan pê zulm li miletê xwe kir. Ê bi sîlaha kafira tê te dikujê, zulmê li te dike, tu behsa kafira nakê, lê ji bo ku bi vira bi munafiqtî Qur'ana cana destê wî de ye. Tu dibê wela mezin bi Qur'anê em kuştin, em qetil kirin. Tu sûncê Qur'anê di vir de nîne. Allah Teala zulmê qedexe dike, Allah Teala zulmê yasax dike. Rabbê alemê di sûretê Hucurat ayeta 12 de dibê ya eyuhen nas gelî mirova, gelî insana. Inna xelaqnakum min zekerin we unsa muheqeq me we ji nêrekî û mêyekî Me we xuliqand yanî ji Adem û Hewa, we cealnakum şuûben we qebaîla, me we kiriye şu'be şu'ba, qebîle bi qebîla, millet bi millet, eşîr bi eşîr, ji bo çi? Lîtearefû, deqene hûn hevdû nas bikin, heq û mafê hevdû, heq û hiqûqê hevdû hûn nas bikin. Bi hawayê ku Allah Teala wî xuliqandiye bi rengê wî, bi zimanê wî, bi her hawayê tu wî tu wî nas bikî. Ne ku tu wî red bikî, înkar bikî. Ê dê êdî di nava va şu'ba de, di nava va qebîla de yê herî qenc û qîmet li cem Allah Teala kî ye? Înne ekremakum indallahi etqakum. Qenctirê we, baştirê we li cem Allah Teala ê ku bêhtir teqwadar be. Yanî kî bêhtir parastina dînê wî bike, emr û fermanê wî di xwe de pêk bêne, yê herî qenc ew e. Kî bêhtir ji Îslamê dûrketî bê, yê herî pîs, Yê herî neqenc li cem Allah Teala ew e. Hewa Allah Teala halo gotiye, ew serekê wê dewletê dirajê Quranê ya hema biya vê ayetê tenê kirbana, biya ayeta suretê Rûm kirbana 22 ev zulm û neheqî li te nedikir. Bê çi ji xwe re dixwaze wê dabane te jî. Ma vêga çözüma mesela çözüma ve zulma va Kurda ji bona me Kurda xilas bê çözüm acaba PKK ye? Yani em bidin pey PKK de ev çözüm xilas bê. Tek çare PKK ye ma. Ya mesela ku PKK nebana em ê hemû tiştî winda kirtibana. Çünkü hep lo şanî me dikin sankî çareke tene ye ew jî mesela PKK ye. Ku yek neçê pey HDP yên PKK kî bê em nake HDP zaten siyasî çîkawa ye. Ku ne PKK bê heqê Kurda sankî kes nîne ê ku heqê Kurda bistênê. Heqeten tek PKK qarşê heqê me Kurda ew ê mudafa ke muhafaza ke. Belê vêga çareseriya her heq û mafê kî dibê bila bibê. Çareserî kîtaba Allah Teala ye. Ew şerîet û qanûn û rêbaza ku ji me re şiyandiye Quran û Sunnet. Ku ne bi Quran û Sunnetê bê ti pirsgirêk çareser nabin û wê bêhtir pirsgirêk zêde bibê. Allah Teala bê çawa ji bedena me însanî re dema ku nexweşîkek di bedena me de peyde dibe ji bo ku ew nexweşî tedawî bibe, ew pirsgirêka bedenê çareser bibe, rehet bibe, ji bo me di kaînatê de taam, fêkî, vîtamîn, geya, dexil, şînayî, gida xuliqandiye çêkiriye ku tu wan bixwê, wan fêkî û taama tu bixwê, Bedena te wê fêdê jê bînê, wê tedawî bibe ew nexweşiya wê bedenê. Îltîhab li deverekê hebe, êş li deverekê hebe, li kûjan organê nava te, hinavê te hebe wê çareser bibe. Bê çawa Allah Teala ji bo wî bedena me, pirsgirêkê bedenê, taam û fêkî û vîtamîn û gida xuliqandiye, şînayî xuliqandiye, tu wan bixwê tê fêdê jê bînî. Tu wan nexwê, tu herê tiştine din tu ji xwe re Tu li gorî xwe tu çêkê tê bêhtir bedena xwe tê nexweşê xê. Eynî wilo ji bo pirsgirêkê civakê nav civakê jî ê nav însana û mirovahiyê jî pirsgirêk wê çê bibin. Nexweşî wê çê bibe, zulm û tehde û bêedaletîtî wê çê bibe. Ji bo ku ev pirsgirêk ji nava. însana û mirova ê civakê çareser bibe kîtaba Allah Teala ye. Ji xeyrî kîtaba Allah Teala ku em herin bi rêbazeke din, bi qanûneke din, bi sîstema yekî beşerî em bê em ê wê pirsgirêka xwe çareser bikin, wê çareser nebe, xirabtir wê xirabtir bibe. Wê bêhtir xirabtir bibe. Ê îro em ê ji vî sedsalê xwe yî dawiyê bêjin. Di vî sedsalê dawiyê de Ji piştî şerê cîhanê yekemîn û duyemîn Îslam ji vê Rojhilata Navîn rabûwa. Layîqliq û demokrasiya Ewropa ya kafira hatiye nav me de. Pêra di netîcê de heqê Kurda jî hatiye xwarin, zulm li Kurda hatiye kirin. Kurd jî û vayê ku Musliman jî yanî Musliman jî dibêjin wela dibê darbe li Îslamê bûye, dibê heta em Îslamê bikine hakim em ê partîne xwe ya siyasî bi layîqliqê bi demokrasiyê di bin vê sîstemê de em ê çêkin dexil em hêdî hêdî Îslamê em bênin weke berê. Kurd jî Kurdê me jî çi dikin? Dibê wela ji bo ku em heq û mafê xwe yê ku hatiye xesibkirin, hatiye standin, em vî heq û mafî bi dest bêxin. Divê em ê bi van rêbazê beşerî, bi van partiyê siyasî, bi layîqliqê, bi ilmaniyê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmiyê, bi sosyalîzmiyê em ê partîna û rêxistinna û tişna em ê çê bikin, teqen em heqê xwe bi dest bêxin. Ne wilo ye. Ne ev ê ku keyfa wan ji îslamê re tê, karin îslama xwe bi vê sîstema taxûtî ya layîqliqê û demokrasiyê karin bênin û ne kurdê me yê ku dixwazin û mafdar in jî heqê wa heye jî ku dawa heqê xwe bikin. Çi kurdê misliman bê çi kurdê kafir bê ê ne misliman bê. Her însan heqê wî heye ew heq û mafê ku Allah Teala dayê de heqê ku ji xwe re bi dest bêxê. Nikarin ku bê em ê bi vê sîstemê heqê xwe bi dest bêxin. Ava ye sedsal a ji van meclisê dewletê Rojhilata Navîn ev partiyê ku goye ji îslamê re hinekî nerm in, germ in. Vana nebûne. Vana tiştek ji Îslamê re nekirine. Ti heq û hiqûqê xwe yê Îslamî bi dest nexistine. Bêhtir çerxa layîqliqê gerandine. Av li aş, aşê wê kirine, aşê wê gerandine. Ev 40 50 sal e Kurdê me jî ew jî kete bin tesîra Ewropiya de. Ji komunîzmiyê, ji layîqliqê wa jî hinek partî ji xwe re vekirin, partî nin, orgut in, rêxistin in. Got em ê bi vê rêbazê em ê heq û mafê xwe em ê bi dest bêxin. Dest nehatiye xistin. Vayê Muslimana jî bêhtir zerar dane Îslamê li ser navê Îslamê partî got çê kirin, xwe kirine rengê Îslamê da. Feyde negiha Îslamê bêhtir zerar da Îslamê. Partiyê me yê Kurda jî ku bi navê Kurdîtiyê derketina lê ji bo ku rêbaza wan ne ya Îslamî ya layîqliq û demokrasî ya. Tu wa jî tu heq û mafê Kurda bi dest nexistina bêhtir zerar hem madî hem manewî zerar gihandine Kurda û dane Kurda. Kurd hem madî bêhtir hatine kuştin heger bi destê wa heger bi destê van dewletê Rojhilata Navîn. Bêtir ji welatê xwe koçber bûn. Kurdistan ma vala bê Kurd. Yan jî ya herî muhîm Kurdê me yê ku goyê dawa zimanê xwe mafê Kurdî dikin, heqê zimanê Kurdî dikin bi Kurdî nizanin. Di mala xwe de bi zarwê xwe re bi Kurdî naştexilin. Zarwê wan mezin bûne bûne 14 15 salî bi Kurdî nizanin. Heta siyasetmedarê wa yê ku dibê em dawa Kurdîtiyê dikin Siyasetmedarê wan zehfê wan bi kurdî nizanin. Bi kurdî nizanin. Beriya ku bi vê rêbazê bi van partiyê siyasî ku bê em ê dawa heqê xwe kin. Kurda hemû bi zimanê xwe zanîbû û Kurd li welatê xwe bûn. Havaya ku Kurd ji welatê xwe derketina sûnc sûncê kê ya? Sûcê ewila sereser. Tamam sûcê Ewropiya ye û sûcê va dewletê Rojhilata Navîn ê ku ser serê me ne. Û van rêbazê got bê em ê ji Kurdîtiyê re xizmetê bikin, behra va hemûa tê de heye. Hem behra Ewropayê, NATOyê, behra wan dewleta û va dewletê sê çar dewletê ku Kurd di nav wa de ne û behra va partiyê ku li ser navê Kurdîtiyê derketina, behra va her siya tê de heye. Zerar dane Kurda, feyde nedane Kurda. Zerara manewî ku dane Kurda, axlebê Kurdê ku xwe bi va partiyê siyasî bi navê Kurdîtiyê digirin, bûne komunîst, bûne sosyalîst, bûne ateîst. Mesela wa ji dînê wan jî, ji manewiyata wan jî dûr kirin. Hem madî zerar dane wan, hem manewî. Bi xeyala ku bê heq û mafê Kurda û Kurdistanekê wê ava bê. Ev 40 sal e. Ne Kurdistan ava bû û. Mirin û ji îslama xwe jî ji îslama xwe jî dunya yanî dûrketin xesîre dunya wel axîret dunya û axiret ji xwe re xisirî. Dibê em ê ji bo wî got em heq û mafê xwe em dest bêxin em ê dev ji îslamê berdin bila exlaqê û demokrasiyê bigirin. Ya pêxember aleyhissalatu vesselam ji bo îslamê dev ji welatê xwe qera. 13 sala îşkence dît. Ji welatê xwe terk kir çû Medînê. Ji bo îslamê me dev ji welat qera. Heyre îslam jî bû hakim. Û welatê ne welatê wî Mekkehê, împaratora Romayê û Farisê ji ordiya îslamê re teslîm bû. Ê evê ma ne welat derxistin û zehfê xortê wayê golpey wa diçin ji dîn jî dûr ketin. Hem dinya hem axiret xisirî. Belê. Rast e. Cezakallahu xeyran. Zehf tu tam tu noqtê xist rast yani hemû tiştê got rast e belliye çünkü insan vêga heqeten mesela Kurdê me îro ne tek ji dînê xwe dûr bûn hem ne dewlet standin dînê xwe dûr bûn kultura xwe örf adetê xwe jî dûr bûn yani hin bin tam dibin weke însanê Ewropîn yani evê got modern dibin ateîst fikrê va zehf değiş bûye. Ez lê zêde bikim yeke dî jî. Tamam inşallah. Di vir de eva got gelekê Kurdê me got va partiyê siyasî ve ê ser navê Kurdîtiyê ve got girêdayîna ji dîn derketine sûc ne hemû sûcê va partiya ye. Sûcê van dewletê ku xwe bi navê îslamê xwe dine nîşandan, hinek orgut û dewlet û partî bi navê îslamê ku derketine û ti eleqa wa û îslamê peve nîne, laîq û demokrat in û xwe bi mislimanetî xwe bi mislimanetî dine nîşandan û zulmê li kurda dikin. Êdî kurdê me ku îslama xwe nas nekirine, dibê qey rast e îslam ev e, îslam vê zulmên me dike, êdî di rûyê vana de jî îslamê sar bûne. Yanî veya ku Kurdê me bûne ateîst, bûne komûnîst, ji dîn sar bûne, behra van dewlet û orgutê bi navê îslamê bêhtir e ji ya va partiyê komûnîstê sosyalîstê bi navê kurdîtiyê yanî ya va bêhtir e. Lewra dibê em misliman in. Êdî dibê qey rast e îslam e. Lê gohtê ku tu heqîqî werî îslamê nas bikê, tê fêm bikê ku heq û mafê te di îslamê de bi timametî hatiye dayîn û evê ku zulmê li te dikin û heqê te xwarine ti eleqe û têkiliya wa bi îslamê ve nîne û îslam wa qebûl nake dibê ji xwe evana taxût in. Êdî ji bo ku îslam nas nekiriye bo dijminê îslamê. Tam vir însan mesela dibêjine dibêjine ya Mela Abdullah dibêje hemûka kafir. Mesela dibêjine cara me jî işte tekfîr mesela tekfîr dînî me de dibêjine kafir in. Rast e. Em dibêjine mesela evê yönetim evê vêga te behs kir evê taxût ev kafir in. Çünkü Allah emir dê me dibêje me ev nake kafir in ev nake musliman in. Mecbûr em vê ferqê bixine. Hanî got dibêje ew jî musliman e, ev jî musliman e, ew jî diçe camiyê mêş dike, weke digot ew jî Quranê dihildê. Ê nexwe got wilo bê hemû musliman in, ê zulma got ew dike, ew dike, ew dike hemû nexwe bin navê îslamê de dikin. Ne wilo ye. İşte Allah Quranê de dibêje ev nake muşrik in, ev nake kafir in, ev nake musliman in. Carna însan hene mêş jî bikin, Quranê jî bixwînin, dîsa dibine muşrik û kafir. Mekanîka dî ser vê nake iştexilî. Çimkî hinek dibêjine ya Mela Abdullah hep derzê xwe de dibêje ev nake kafir e. Çima wilo dibêje? Heqê wî ne dibêje kafir. Ama Quranê de Belê. Bi rastî wilo heye yên Quranê de mesela yasak em bêjine însana kafir. Yan mecbûr e carna em bêjine însana ev nake kafir e. Hani mesela Hristiyanik. Tu dikarî vêga bêjî mesela ev Hristiyan viriya kay John, Johnny Musliman e. Tu di qelbî wî ma tu dîtiye? Na, tu nikarî. Mecbûr tu bêjî ew nake kafir e. Çima? Çunku ew alametê kafirê cemê hene. Ê vêga Muslimanik hebe herî camiyê mêş bike alametê kufrîtiyê cemê hebin ew jî dibî kafir yanî. Vêga Allah Teala di Qur'ana pîroz de însana dike di beş, di qism. Dibê huwellezî xeleqekum. Ew Allahê ku win afirandine, xuliqandine. Femînkum kafîrun we mînkum mu'mînun. Allah Teala meze însan kire di beş, di qism. Dibê Allah win xuliqandin, win çêkirin, qismek ji we, hinek ji we kafir in, hinek ji we mu'min in, bawermend in, ehlê îmanê ne. Yanî Allah Teala di sinif veqetandina. Ne got Xwedê Teala wa bi kafirtî daye dinyayê, wa bi kafirtî şiyandiye. Allah Teala hemû li ser fitreta İslamê şiyandine û pêxember ji ware şiyandine, kîtab, şerîet, qanûn şiyandiye. Îdî qismek ji van însana înkar kiriye. Kafir mana ku înkar dike, yanî qebûl nake. Qismek ji wana yê wê şerîetê, wî pêxemberî wê qebûl bikin. Eva bûne mu'min, qismek jî bêna welam qebûl nakin, eva bûne kafir. Yanî eva însanê ku kîtaba Allah Teala qebûl neke, şerîeta wî, dînê wî, îslamê qebûl neke, mesela mana qebûl nake. Yanî bi erebî kafir e yanî qebûl nake. Em bi xwe jî em Musulman ma şertek şertê îmanê ne kafirtiya bi taxûta ye. Suretê Beqere ayet 259 259 Rabbê Alemê dibêje çi? Wemen yekfur bi taxûtî. Kesê ku bi taxûtî kafir bibe. Yanî înkara taxûta bike. Û ve yu'min billahî û îmanê bi Allah Teala bêne ha feqed istemseke bil urwetil wusqa wî xwe bi wê qulpa saxlem girtiya ku la înfîsame leha qutbûn jê re nîne. Di ayeteke dinê de dibêje çi? Weqed umîrû En yekfurû bîhî. Emrê we hatiye kirin ku pê bibine kafir. Yani Allah Teala emrê me kiriye ku em bibine kafirê bi taxûta. Yani em taxûta red bikin înkar bikin. Bayê ku heddê xwe derbas dikin qanûn û nîzama çêdikin. Em kafirê bi taxûtî ne û mu'minê bi Allah Teala ne. Ew jî mu'minê bi taxûtê xwe ne. Îmana xwe bi taxûta tênin û kafirê bi Allah Teala ne. Yani kafirtî manewî ev e. Ne maneka go bê wela weka xeberekê, çêrekê, sebekê. Yani kafir bi erebî mane munkir yani ê go qebûl nake. Napejirînê. Em ne li gora fikrê xwe bêjin ev kafir ev musliman e. Allah Quran de dibêje ev nake wilo ne ev grûp wilo ye em vê nake dibêjin tek xilas. Yani ev ne sixêf e yani ev ne tişkî neqenc e. Ev kufur mesela ev nake kafir e ev nake musliman e. Ê go red dike ê go îslamê qebûl bike ew Ego qebûl ke Musliman e, ego red bike, ayetê Xwedê, hukmê Xwedê red bike, raya xwe bide, ew nake dibe kafir muşrik. Yani ev tişkî zaf sivik aslında. Rast e. Belê, Rabbê Alemê ha di suretê Beyyine nêzî çi dibêjî? Ayeta şeşa dibe innellezîne keferû min ehlil kîtabî wel muşrikîn dibe ew ê ku bûne kafir ji ehlul kîtaba. Ehlul kîtab yanî file û yehûdî ê Tewrat û Încîlê. Yanî ev ehlul kîtab çawa bûne kafir? Got Muhammed pêxember tiya Muhammed aleyhisselam û Quranê qebûl nekirin. Xwe Teala ji bê bû kafir û muşrik. Divê kafir di qismin. Kafirê ehlul kîtab heye û kafirê nexwedî kîtab vanê dinê muşrik. Ê xeyrî file û yehûdiya hemû kafirê muşrik in. Komünîst bê, sosyalîst bê, laîq bê, demokrat bê, mecûsî bê, Aşter Êzîdî bê, Hîndûîzm bê, Şîntoîzm bê, Budîzm bê, yanî çi dibê bila bibê. Evana Xwedê Teala dibê kafir in û fî narî cehennem dibê di agirê cehennemê de ne û xalidîne fîha wê heta hetayê tê de bin. Ulaîke hum şerrul berîye dibê evana pîsê mexlûqan e, pîsê însanan e. Yanî Rabbê Alemê muhra kafirtiyê li wa daniye û demxa kafirtiyê li wa daniye mecbûr em ê ji wan re bê kafir yanî. Mena xwe mê bê mümin. Rast e. Eyvallah. Cezakallahu xeyran. Son sual, son pirsa min. İnşallah ber em ê vê sohbeta xwe jî em ê inşa sonê. Dewletê me Muslimana de hemû devera de aslet meyzenê herb heye. Got ne herb hebe edaletsiz heye yani edalet nîne. Pirsa min çilo yani çawa em Musliman em karine bibine yek. De ev herbê dewletê me de edaletsiz edalet edaletsiza dewleta me de hemû rabin çawa em Musliman karine bibine yek. Çare me Musliman e de em dîsa bibine yek. Weke berî vêga bira bira em Musliman Ereb Kurd Tirk em hemû bira ne. Çawa em karine bibine yek bin hukmê Xwedê bin xîlafetê çara me Musliman e çi ye? Belê. Erê. Vêga Di sûretekî Qur'anê de nizam ayeta çenda ye nayê bîra min. Ez ê mefhûmê ayetê ez ê bêjim dixwazim derxim. Dibê wellezîne keferû ba'zuhum ewliya'u ba'zin. Evanê kafir ew bi xwe hinek weliyê hebin dost û serokê hebidûne. Bila yanî mu'min kafira nekine serok û mezinê xwe îlla tef'elûhû dibê eger hûn wilo nekin yanî hûn rabin kafira bikine serok û mezinê xwe hûn têkevine bin emr û fermanê wa de weke ku niha ev sedsaleke ketine bin emr û fermanê Ewropa û NATOyê de û Yekîtiya Ewropiyê û Birleşmiş Milletler Neteweyên Yekî û NATOyê de kirine serok û mezinê xwe dibê heger hûn wiha bikin tekun fitnetun fil arzî wê fitne li ser wê erdê çêbê we fesadun kebîrun û fesadiyeke mezin Wê li ser wê erdê wê çê bê. Ha naxwe ev fitne û fesadî û herb û zulm û tadey û kuştin û wêrankirina ku welatê Rojhilata Navîn çêbûya hemû sebebê wê çi ye? Ku ev sedsal e me îslam ji nav xwe rakiriye, me qanûnê beşerî aniye nav xwe, me xwe kiriye bin emr û fermanê wan de, me wan kiriye serok û mezinê xwe. Heger ku em Mesela nexweşî ji vir hate ma. Ku em vî tiştî ji nav xwe rakin, careke dî em Quranê nav xwe de bikine hakim. Û em van partiyê siyasî, va qanûnê ku ji Ewropa hatine, Vê layiqlik û demokrasiyê em bavêjin ji nav xwe, em alîgirî û piştgiriya wan nekin. Em ê înşallah ji vê fitne û fesadiyê em ê xilas bibin wê Allah Teala careke dî wê li me werê rehmê. Lê heger em dewam bikin wê Allah Teala bela me ji ber lingê me bidê me, wê me bi xwe bi xwe berdê nav hev û wê kafira jî zalima jî museletî ser serê me bike û Xwe Teala wê me bi destê va zalima û me bi destê me wê me ceza bike. Çare ku em li Quranê vegerin û dev ji va taxûta berdin li Rebbê alemê lewra dibêje kî, Weleqed be'esna fî kullî ummetin resûlen Muheqeq di nav her ummetekê de me resûlek şiyandiye ku enî'budullaha weştenîbû taxût Bê îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Dûrbûna ji taxûta çilo heye? Yanî îbadet û taet ji wan re nekin. Bê çawa mezin Rebbê alemê Di behsa îçkiyê de jî dibêje îçkî û qumar, fal û pût dibê min emelî şeytanî feştenîbûh. Dibê îçkî û qumar, fal, pût min emelî şeytan ji sinetê şeytan in feştenîbûh xwe jê dûr bikin. Bê çawa gotiye xwe ji îçkiyê û qumarê dûr bike tê çilo xwe dûr kê? Eynî wilo xwe ji taxûta jî dûr bike. Bê çawa gotiye Feştenîbû kesîre mîne zannî ji xwe ji gelek zanna xwe biparêzin xwe dûr bikin zanna nekin lewra înne ba'za zannî ismin hinek zan ismin guneh in. Ha eynî kelîma îçtenîbû di mesela taxûtê de jî aniye. Tê xwe ji taxûtê çilo dûr kê? Eleqe û têkiliyê xwe tê jê bibirî. Tê wî red bikê wî înkar bikê. Eynî weka Di sûretê Mumtehîna ayeta çara de ku Allah Teala behsa bavê me Îbrahîm dike got bê Leqed kane lekum hêj ez derxim bila ew nebe sûretê Mumtehîna muhîma ayeteka muhîma İbrahîm uswetun hasenetun sûretê Mumtehîna Mesela Sûretê Mumtehîne ayeta çara. Dibê qed kanet lekum uswetun hasenetun. Muheqeq ji we re nimûne û mînak û ornekeka herî xweşik û spehîtir heye di kê de? Fî Îbrahîme wellezîne me'hu. Di Îbrahîm de û yê ku pê re bûn. Yê ku bi Îbrahîm re bûn. Nimûneke zehf xweşik, mînakeke zehf xweşik di wan de heye. Îdî gelo vana çi gotibû, çi kiribûn? Iz qalû li qewmihim. Van Îbrahîm û yê ku pê re ji qewmê xwe re, ji gelê xwe re, ji miletê xwe re gotin, Înna buraa'u minkum, em e ji we bêrî ne. Ji we jî em e bêrî ne. Wa mimma ta'budûne min dûnîllahî wa yê ku hûn ji xeyrî Allah Teala hûn ji wan re taet û îbadet dikin. Yanî hûn qanûn û nîzamê wan re hûn teslîm û berdest dibin. Em e ji we hemû bêrî ne. Naxwe divê ku em jî xwe ji van taxûta, vî miletê ku ji van taxûta re îbadet dike, layiqlik û demokrasiya we dipejirênê, qebûl dike, We bi raya xwe dişênê wê yetkiyê dê wa di wê meclisê de dibê qanûna çêkin. Dibê ku em jî xwe ji wa bêrî bikin û gotin keferna bîkum em kafirê bi we ne. Em we red dikin, em we înkar dikin û we beda beynena we beynekum el edawetu û di navbera me û we de edawet, neyartî zahir bûye, wel baxza û kîn û buxd zahir bûye ebeden, ebedî. Heta kengî? Heta tu'mînu billahî wehdeh. Heta hûn îmanê bi Allah tenê newênin. Em û hûn ne ti tiştî hev, em û hûn kîn û buxd û neyartî di navbera me de heye, navbera me û we de heye. Nezine dibê heta hûn îmanê bi Allah tenê newênin. Baweriya we bi Allah heye lê ne Allah tenê. Bi Allah re baweriya wan bi wan taxût û serok û mezin û rêveberê wana jî heye. Êdî dibê heta hûn wê nekin em û hûn ne ti tiştî hev. Ha êdî dibê ku em çi bikin bi vî hawayî em xwe ji taxûta dûr bikin, eleqe û têkiliyê xwe ji wan qut bikin. Êdî em ê bê çi? Miletê me bi niyeta ku bê wela ev partiya hewê ji min e îslamê bênê radibê xwe nêzîkî wa dike. Ya dibê ti alternatîf ba wekî dî nîne mana xwe em çi bikin mecbûrî em ê raya xwe bidin vê partiyê ev partî jî misliman e hinekî çavê xwe digirê. Bi wê niyetê dine we. Ya Allah Teala gotiye xwe ji wa bêrî bike, dûr bike, eleqe û têkiliyê xwe ji wa qut bike, tu dibê wela vê ji min re îslamê nê ji mislimanan re çavê xwe digirê. Eva dî ew jî eynî taxût e, layîq û demokrat e. Ew bi navê tirkîtiyê yek bi navê kurdîtiyê kurdê me dibê wela ev ya wê ji kurda re tiştekî bênê. Wela niyeta min ne ew e ku qanûna çêkê û layiqliqê û demokrasiyê bênê. Ez bi niyeta ku heq û mafê kurda bênê. Tamam. Niyeta te ew e. Welew ew partî 100% heq û mafê kurda bi dest bêxê jî. Ê pê re layiqliq û demokrasî heye nîna? Heye. Ê ya û Rebbê alemê piştî gotiye xwe jê dûr bike qediya çû. Xwe jê dûr bike eleqe û têkiliyê xwe jê bibire. Heta ku em eleqe û têkiliyê xwe ji wan nebirin Em ji va pirsgirêka û ji vê zulm û zordariyê em xilas nabin û Îslam nabê hakim. Belê. Xwedê ji te razî be Seyda. Ecmeîn me tev de înşallah. Cezakallahu xeyran ji bona bersivê te. İnşallah tu nûr xistî nava va hemû pirsê me. Çunka ev pirsê muhîm û önemlî ne. Zehf xoca û îmam ser va pirsa naştexilin, cewabê nadin heta vir elhamdulillah ekrana im Auftrag des Islam de me vêga açiq vekirtî ser va mesela ştexilîn. Xwedê ji te razî be inşallah. Amîn me tev de inşallah. Heger sewab hatibê gotin ew ji teref Allah Teala be me rastî gotibê îsabetî rastiyê kiribê ew ji teref Allah Teala be û heger me tiştinin xelet kiribin zimanê me şemitî bê xeletî bê ew ji me ye û ji şeytan e. Belê Allah Teala me tev de muhafaza bike inşallah û Rabbena teqebel minna inneke entes semî'ul alîm. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahî re bin û Rebbê alemê. Selama Xwedê ser û hemûka be. Nedullah yecme'ana ala kitabillah wa ala şeri'ati Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.